Şehîd ronahiya riya azad in sax in ti carî namirin. Dewleta Tirk, dewleta faşîst û hevalbendê wî êdî îro li êrîşê dewleta Tirk a temaşe dike. Em ji ber dibêjin hûn şirîkê vê komplênê, hûn şirîkê van êrîşê li ser vî gelê welatparêz, gelê bi sala li ber xwe da, gelê di îşkencan derbas bû, ema serê xwe ji dewleta Tirk a dananî. Bera faşista Tirk zanibe bi hezara siyasetmedarê me 10 sal, 20 sal, 30 sal di zindanê Bakurê Kurdistanê de ne. Bi tevayî jinê Kurd ema serê xwe ji faşista Tirkan dananî û ji îrada xwe nehatin xwarê. Ji dewleta Tirkî re em dibêjin tu çi carî nikarî vîna gela bişkînin.